Belê temaşevan hêja her berdewamiya vê mijarê em niha biçin li ser sînorên di Bakur û Rojavayê Kurdistanê li aliyê Rojavayê Kurdistanê Mihemed Dîb rojnamevan li ser sînorê bi me re be derbarê rewşa Kobanê. Kak Mihemed dema te baş zanyariyên herî dawî li bajarê Kobanê çi li gel we hene? Serçavakek aniha li Kobanê li hundirê bajêr dengê topan tê û di dawiya mezin şerê mezin di hundirê bajêr de ye. Li ber li ber sînor tam ji wek wanê ku li ser girê kaniyê li şerqê bajêr di di hundirê û xwe bi girêdayê bajêr de ala DAIŞ'an li ser gir dayîne û av reşkê dixewinê ka. Li hêla ew ê li hêla Rûstenî re hêla paşê Miştenî re xerbî aliyatê DAIŞ sekîne û tam dixewin û li hêla şerqî jî bombe bombe ji hêla şerqî re têne hêlê bajêr. Ku niha jî li ser malên kaniyê ereban ji ji hundirê bajêr kêleka bajêr ji kaniyê ereban aliyê DAIŞ ser malan daniye û têne topbarkirin topbarkirin ji hêla hêzên kurdî ku li jor ew jî li biraniya kêşê kaşê Miştenî û Sêzdîn û niha malên kaniyê ereban ji hêla tên topbarkirin. Yanî şer û pevçûn bi taybetî li kî zêde derdikevin? Yanî heger bi şêweyekê dî em pirs bikin, DAIŞ çi qasî nêzîkî bajarê Kobanê dibe? DAIŞ niha dibînin ala wan li ser kaniya Ereban e û di hundirê bajêr de şer dibe ye. Ji hêla ji hêla xerbî de wina hîn neçine bajarê lê ji hêla hêla şerqî de di kaniya Ereban de û li ser girê kaniyê ala xwe dayîne. Û hindê li ser malên kanî ereban dîsa halê xwe dayne û ji hêlê hêzên kurdî de wina tobaran dibin, ji malê ji malê kanî ereban tobaran dibin ji ber ku DAIŞ di wê derê de ye na. Belê nizanim deng baş ne zelal e ez baş dengê te nakim. Kekê Mihemed yanî gelek li gor agahiyan dibêjin DAIŞ derbasî bajarê Kobanê bûye. Heta çi astê ev ev gotin rast in ku rast rêxistina DAIŞ derbasî bajêr bûye yan na? Têkî ez bi te re sînorê wan tam DAIŞ dibînim yanî ew endamê wan a endamê polîsê wan e li ser kanê ser girê kanê ereban hene û divên di kanê Ew ewa te behsê dike çi qasê kanê ereba çi qasê ji bajarê Kobanê dûr e? Bi dengê topan ji hundir bajêr ji hundir bajêr tê yê ku em jê fehm dikin li şerê mezin hundir bajêr de di navbera wan de dibe. Belê. Ew ewa te behsê kir kaniya ereba çi qasê ji bajarê Kobanê dûr e heger bi kîlometre em behsê bikin kekê Mihemed? Kanî Ereban girêdayê bajarê Kobanê de ew kanî bi xwe wek paşahî li Kobanê û girêdayê û bajêr de û li hêla din li hêla sînora Tirkiyeyê li Hêdirê gî beşdarê gî hazirê li niha tên belakirin bi topên hêsran hatin belakirin û îshafa Tirkî jî bi şeklekî şeklekî zêde bi çû Kobanê de hat em tam nizanin yan birîndarê YPG'ê re dikin yan ên DAIŞ re dikin yan cihê Tirkî li wê derê de heye em tam nizanin bi şeklekî ne tebîî pir diçûne bajêr dihatin. Tevger tevger ji aliyê di leşkerên Tirkî ve heye li derbarê vê yekê de. Yanî tevgeran dike ji bo Kobanê. Çi tevgera leşkerê Tirkî dixwî lew? Serê serê hindir bajêr de yanî çend hindir bajêr de YPK û hêzên Kurdî ew jê derê jê jê red dikin ji tabên kanî ereban û tabên girê kanî. Belê. Em werin li ser ew hêza niha şer dike li hundirê Kobanê. Yanî ji bilî hêzên YPG'ê Çi hêzê dîn kurdî derbas bûye ji bo alîkariyê bike li dijî DAIŞ'ê şer bike? Yekî ez bawer im yekî bi vî rengî nikare şerê DAIŞ bike. Hejma mezin nikare şerê DAIŞ bi tenê bike. Divê ku karek dewletê hebe, divê ku karek yekî re be ew ji kurdê Sûriyê re, kurdê Kobanê re karek bibe. Cihê xasê ji sîleha berî giştî berî bîtir berî gî sîleh dibe têke ku karibe vê hejme bibînin û ew bi xwe hejmeya giştî bajêr e yanî. Yanî eger em li ser hêrîşên hevpeymana navdewletî rawestin, hêrîş li ser baregehê wan tên kirin Kekê Mihemed, çi agahî li gel we hene derbarê vê yekê? Hêrîşên hêrîşên firokên hevpeyman yê ku li ser baregehên DAIŞ'ê tê kirin. Îro ew hêrîş hatin xuyakirin. Li baregehên DAIŞ'ê dan yan na? Tevgera wan êrîşan hebû îro li derdora Kobanê bi taybetî ku DAIŞ gelek nîzîk bûye niha bikeve bajêr de. Yekekê li derdora derdora Kobanê li derdora bajêr tim dixwest ew wî li derdora bajêr ji ber ku ji ber dihate gotin ku wan karê xwe siyaseta xwe bikirin ku ku yekî ser şewan e ew bînî ku lêv lê dikin tên DAIŞ bişkênin heta ku tam gihîştine derdora bajêr û dora bajêr niha bikane bêjin qutrê qutrê Kobanê niha sê kîlometre ye. Di Kekê Mihemed tu xwe niha li kî derê yî? Tu hundirê bajarê Kobanê de yan li ser sînorê yî? Kekê Mihemed, bawerim hêla me Kak Mihemed re hat birîn. Me dixwest bêhtir em zanyariyan li ser penaberan jî bizanin. Eger dem ma em ê careke din Kak Mihemedî bi rojnamevan vegerên derbarê zanyariyên herî dawiyê.